دێ ئەنجەما ئێریشên rejîma Esed de li ser gundewarê Hemayê sê welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û 26 kesên din birîndar bûn. Encûmena Xwecehî ya Hemayê belav kir ku lê gundê El Hewêz lê bajarê Hemayê dê encama êrişên berdewam yên rejîma Esed û çekdarên bi ser ve dê çarçoveya 52 rojên borî de. Rejîmê bêtir ji 5348 mûşekên hawnê ew gund ermanc kirin. Di encama wan êrîşan de sê welatiyan jiyana xwe ji dest dan û 26 kesên din birîndar bûn û bi hezaran welatî derbeder bûn. Herwiha rejîmê 5 dibistan û 4 mizgeft jî ermanc kirin di encamê de ziyanên madî ketin. Ji derên Xwecehî belav kirin ku rejîma Esed 769 mûşekên hawnê lê her du gundên Elkerîm û Resîf ji 12 meha Sibatê ve û ta dawiya meha Adarê ermanc kirin ku di encama wan êrîşan de bêhtir ji 905 malbatî derbeder bûn. Herwiha li gundê Eşşerî'a jî dê encama topbarankirin û bombebaраnkirina rejîma Esed serê gund û gundewarên derdor 2100 malbat derbeder bûn û bêhtiriya wan derbederan berev bakurê bajarê Idlibê û deverên nêzik ji xalên çavdêriya Tirkiyê derbeder bûn. Ji dema ku rêkeftina Sûçî dibin sêwana her sê welatên gerentor an ku Rûsya û Tirkiye û Îran hatî îmzekirin, berdewam ew rêkeftin ji aliyê rejîmê û Rûsya û grûpên çekdar ve tên bin pêkirin ku di encamê de bi dehan welatî dibine qurbanî û ziyanên madî jî dikevin.